Roj baş, silava Xwedê ser we be gelek xwişk û birayên delal. Ez ji we re îro bîranînekî xwe balkêş bêjim. Sala 96 da dawiya 96 da 12 sal û nîv cezayê siyasî dan min. Ez revîm hatim Stenbolê û li mala nasê pismamê xwe bûm. Ez ê biçim pasaporteka sexte ji xwe re derxim. Min nasnameka sexte derxist û înşaatekê li qarşî mala wan hebû li hember malê wan. Ez çûm înşaatê me doşek û doşeka kasînger û tevî betanîkî havêt wê derê. Xortekî Kurd li wir bû. Min got Tu Kurdî ez bi te bawer im, hal meselê min viya ye. Eger polêsa min girtin anîn bê evî mêrka li vira radiza. Temam got temam keko ser çav. Got problem nene. Îca min got tu çi dikî? Got wele ez li vira înşaatê bekçî me. Got em 24 hev Kurd in, 24 Kurd. Got yekê Tirk nav me de ye, got Rojekê min got heyra wan nabe em yek bira nexebitin ji me re nan man çêkin xizmeta me bike maaşî wî em nav xwe de tokin bidinê hem jî bibe serokê me başxaniya me bike yanî got kişta got normal e temam wisa ye ê min got kî be bira Ku Waniya got em Mûşiya qebûl nakin, Mûşiya got em Diyarbekiriya qebûl nakin, Diyarbekiriya got em Mardîniya qebûl nakin, got me bi serê hevdû nexist. Du saeta me hevdû birhanî got min got min temam min çareserî dîtî gotin çi ye got min got bila ew ê Tirk bibe başxanê me û serokê me û rûnê ji me re nan çê bikin meaşê wî em tev bidin got gişta got erê. Got min got subhanallah. Em ji xwe re çiqas xerîb in, em çiqas ji xelkê re jî kole û xulam in got ku wele na ev ê Tirk ji me re tenê nan çêdike û maaşî wî jî em nav xwe de didinê heta êvarê heşa zêre ku qey dikere em dixebitin. Maaşî wî em didinê got em Kurd wan in keko ka wê halê me yê çawa be. Min got wele ez ji te xerabtir im tu ji min xerabtir î. Xwedê me Kurda îslah bike.